Çalakiyên Rûsan di nava Kurdan de. Rûs di cihê vê yekê de ku piştgiriya daxwaziyên siyasî yên Kurdan bikin, plan danîne ku bi encamdayîna hindek karên keltûrî bikarin bala Kurdan bo aliyê xwe rabikêşin û bi rêka vî karî ve bandora siyasî û pêgeha xwe di nav Kurdan de bihêz bikin. Bona vê armancê ji aliyê dewleta Sovyetê ve navendek bi navê Mala Vox, Saziya Navneteweyiya Ragihandina Sovyetê, ji bo damezrandina Encumena Keltûrî ya Kurdistan û Sovyetê hatiye erkdarkirin. Di destpêkê de vê saziyê dest bi vexwandina hindek kesayetî û rewşenbîrên Kurd ji bo beşdariya di civînên hewbeş bi van re kiriye da ku der barê bername û çawaniya karûbarên xwe nerînên van jî wergirin. Vê navendê nek her çi berhemên xwe yên edebî û keltûrî bi zimanê kurdî neweşandine, belku gelek helbest û babetên kurdî jî wergerandine ser zimanên azerî û rûsî. Xuya ye ku rûsan xwestine bi rêka vî karî ve siyasetên Hizba Komunîst di nava kurdan de belav bikin û nîşan bidin ku siyaseta Sovyetê ne wek ya serdemê rûsa tizar e. Her wisa hewl dane ku bi rêka vî karî ve bikarin rewşenbîrên kurd bo aliyê xwe rakêşin. Di vê demê de komîserên siyasî û fermandên rûsan Ji bo rakêşana bala Kurdan dest bi civîn û çalakiyên berfireh yên keltûrî û civakî dikin. Gawa dibînin ku xelk bi awayekî gelekî berfireh diçin serdana Emerxan û şahiyên mezin li Zindeştê birêve dibin, ev yek bala leşkerên Sovyetê dikişe aliyê xwe û têgehiştinek ku Emerxan di nava cemawer de kesekî xwedî pêgeh û bi bandor e. Lewma wan jî bi merema bihêzkirina pêgeha xwe û balkêşbûna cemawer bo aliyê xwe û ji bo pêşxistina plan û projeyên xwe yên girêdayî bi rewşa Azerbaycan û Rojhilatê Kurdistanê dest bi liv û xebatê kirine. Bo vê mebestê kadroyên siyasî û yên hevalgirî û fermandên leşkerî yên Sovyetê ji bo ku ji cemaverê Kurd re bidin xuyakirin ku siyaseta niha ya Sovyetê cuda ye ji siyaseta serdema Rûsa Qeyser bi çalakiyên di gundên herêma Salmas, Urmiye, Zindeşt, Hacî Cefan û Howesnê de fîlm û nimayişnameyên corbecor bi zimanê Azerî bo temaşekirinê nîşanî Kurdan dane. Di van kombûn û nimayişan de fermandeyên leşkerî û şêwirmendêt siyasî yên Rûsî jî amade dibin. Bi merema sûdwergirtina ji serok eşîr û kesayetiyên xwedî pêgeh û bi bandor gelek hewl dane ku bikaribin Emerxan bo aliyê xwe rakêşin. Çûna şanda Kurdan bo Bakuyê. Di doma vê siyaseta Rûsan de piştî destnîşankirina hindek kesayetiyên xwedî pêgehên Kurd ji aliyê karbidestên Rûsî ve li Rojhilatê Kurdistanê li roja 25 ê heyva 11 sala 1941 de li gorî banghêşta Serkomarê Azerbaycanê Baqirov şandeke Kurdan bo Bakuyê gazî dikin. Emerxan jî di asta herî bilind ya vê şandê de hatibû vexwendin. Lê wî bi hêceta ku taze ji zîndanê derketiye û hindekî nexweş e, ew vexwendina van bê bersiv hiştiye û xwe ji çûna bo Bakuyê parastiye. Emerxan li şûna xwe Qotaz Mamedî û Hesenê Hinare weke şanda Kurdan şandiye Bakuyê. Şanda Kurdan ji van kesan pêk hatibû, Qazî Muhemed, Sertîp Mihemed, Emînê Şikak, Hesen Têlo, Reşîd Begê Herkî, Nûrî Begê Begzade, Şêx Mihemed Sidîqê Şemzînî, Tahayê Herkî, Mihemed Axayê Visûq Qasimlo, Hemzeyê Nelosî, Elî Axayê Dêbokrî, Emerê kurê Elî Axa, Ebdulayê Mehmûd Axa û her wisa Hacî Babe Şêx û hindê kesên din. Hêjayî gotinê ye ku piştî vegera şanda Kurdistanê dema ku otomobîla wan ji Ormiyê ber bi herêma Somayê ve têt, di rêka gundê Çire trombêla wan ji rê derdikeve û werdigere. Di encam de sertîpê Mihemed Emîn canê xwe ji dest dide. Belgeya hejmar 56 Derxistina Telgrafa Rizayiyê Wizareta Navxwe 26ê heyva neh sala 1320 Hevdê heyva 12 sala 1941 an ya zayînî. Parêzgeha çarem hevsinûrê sê dewletan e ku rikeberiya siyasî pêkve hene û çar neteweyên cuda tê de hene ku her tim dibe sedema serhildana aloziyê. Lewma hevcehî bi baldaneke taybet e û carê siyaseta Sovyetê li ser vê yekê ye ku neteweyên Kurd û Asûrî pêkve hewpeyman bin û azadiya Kurdistanê desteber bikin. Alavên kar hatine dabînkirin û li ser kaxeza çapî vê meselê aliyê praktîkî bi xwe ve girtiye. Civînên Komîteya Bilind ya Kurdistanê bi agehdariya efserê Sovyetê têne kirin û bi sedema piştevaniya Sovyetiyan pêşî girtin ji karê han dijwar e. Nîgeraniya xelkê roj bi rojê ber bi zêdebûnê ye û serkirdeyên Kurd li Bakûyê vegeriyane û cesûrtir û zimandirêjtir li caran dest bi rêgiriyê kirine. Ew li hemberî her liv û tevgereke praktîkî de bi lez berxwedaniyê dikin. Niha rûberê herêma ku vê tevgerê li xwe digire ji Eres ve heta Rewandizê ye û heta dawiya sinûr hatiçûnê dikin. Mihabad û Seqiz jî bo navenda tevgera Kurdan hatiye azadkirin û ew gund û bajarên ku Kurd akincî nînin, ketine ber kerb û kîna Kurdan û Asûriyan. Hêdî hêdî zehmeta vê heyama Kurd ku ewlehî tê de hebû û ber bi pêş ve diçû, bi heder diçe. Divê çareseriyeke bilez bihête dîtin. Belgeya hejmar 57 Wizareta Navxwe Rêveberiya Giştî ya Bajêrvaniyê Bilez Rûnivîsa Raporta Bajêrvaniya Ormiyê Rêkeft 26 ê heyva du sal 1942 hejmara 17 Bajêrvaniya Giştî 66 466 Raporta hejmar 12 Li dirêjiya van mijarên di raporta hejmara şeş de, du rojan berî niha bêyî haydarkirina pêşwext, bi mahneya dîtina Şêx Ebdullah kurê Şêx Ebdulqadir, min serdana mala vî kir û min dît Emer Xan serok êlê Şikak û her wisa bexşdarê Soma Biradost, Qeranî Axayê Zerza, Mûsa Beg û Reşîd Beg ku ji Kurdên Şinoyê ne û Şêx Mihemed Qazî rêveberê Şarevaniya Mihabadê û hejmareke Kurdên Soma Biradost li cem Şêx Ebdullah bûn. Ez nêzîkî 20 xulekan tevî navbirî rûniştim û di vê hevdîtinê de li gorî van zanyariyên ku ketibûne destê min, ez va têgihiştim ku merema Şêx Ebdullah ji hatina bo welatê paşayetiyê vate Îranê pêkanîna derfetê ji bo yekîtiya Kurda ye û her wisa dixwaze ku di navbera Mesîhî û Kurdan de hevpeymaniyê çêbike. Pasyar Celîlvend. Belgeya hejmar 58 Wezareta Navxwe Rêveberiya Giştî ya Bajêrvaniyê Bilez Rûnivîsa Raporta Bajêrvaniya Ormiyê Rêkeft 26 ê heyva du sala 1942 hejmar 18 Bajêrvaniya Giştî ya Mezin 66 466 Raporta hejmar 13. Li dirêjahiya mijarên di raporta hejmara 12 de îro Şêx Ebdullah kurê Şêx Ebdulqadir tevî Emer Xan bexşdarê Soma Biradost û Şêx Mihemed Qazî birêveberê Şaredariya Mihabadê û Mûsa Beg bexşdarê Şinoyê û Qerenî Axa û Reşîd Beg ji Kurdên Şinoyê û her wisa Sidîq Geylanî kurê Seyd Taha û hejmareke Kurdên dî ji Urmiyê ve ber bi Mihabadê rê ketin û weke tê gotin ji bo çareserkirina nakokiyên Kurdên Mihabadê û pêkanîna yekitiyekê di nava van de çûne vir. Pasyar du Celîlvend. Belgeya hejmar 59 1942 rûpel 320 heta 321 Telegram 1867 20 891 Li Balyozxaneya Vilayetên Yekgirtî yên Amrîka li Tirkiyê Birêz Stenhardet ji bo Wezareta Derve Enqere roja çar heyva pênc sala 1942 Balyozê Îranê li Tirkiyeyê sibezuya îro ez vexwendim û ez agehdar kirim ku dewleta Îranê bi awayeke gelek micid nîgeranê têkderiyên Kurdan li Azerbaycanê ye bi taybetî li herêmên derdora Urmiyê û Gola Urmiyê. Her çend hejmareke zaf ji hêzên Sovyetê ku dibêjin 20,000 kes dibin û ji yekîneyên mekanîze pêk tên Azerbaycan dagîr kirine lê nek her tu pêngavek bona tamrandin yan jî kêmkirina çalakiyên 3000 Kurdî hilnegirtine belku pişta yaxîbûna Kurdan jî girtine û ev tûş kirine. Sovyetiyan daxwaza Îranê bona vê ku Sovyet rê bide wan ku hêzên xwe bişînin vê herêmê da ku yaxîbûna Kurdan serkût bike red kirine. Dewleta Îranê berdewam hêviya wê ev bû ku van têkderan serkût bike û keyfxweş dibe ku ger karbidestên Sovyetê rê bidin van ew ê hêzên hewce bona bicih anîna wê armancê bişîne wir. Dewleta Îranê derheqî van handanên hêzên dagîrker yên Sovyetê bedguman e, ji ber ku ew hêz kiryara hewce li dijî Kurdan encam nadin. Balyozê Îranê got ku sedema vê ku dewleta Sovyetê rê nade hêzên Îranê ku herin herêmê û bi xwe jî tu karekî di vê derheqê de encam nade ew e ku dewleta Tirkiyê çavtirsandî bike ku hekî Tirkiye daxwazên Sovyetê li siberojê qebûl nake, Sovyetî dikarin vê ajave û fitnê di nava Kurdên Tirkiyê de jî vegeşînin. Balyozê Îranê got ku vî ji zimanê zavayê konsolê Îranê li bajarê Kubîşêv bihîstiye ku Stalîn du hefteya berî niha li Moskoyê bangî balyozê Îranê kiriye da ku heta ser pirsên peywendîdar bi hev re gotûbêjê bikin. Ev raport hatiye şandin bo Tehranê û ji bo Kubîşîv. Belgeya hejmar 60 sala 1942 rûpel 321 heta 322 Telegram 18 62 20 891 Li Wizareta Derve bo Balyozxana Vilayetên Yekgirtî yên Amrîka li Yeketiya Sovyetê, Birêz Standby, Washington, roja şeş heyva pênc sal 1942, demjimêr yanzdeh paşnîwro. Balyozxaneya me li Tehranê raport daye ku çalakiyên eşîrên Kurdan yên yaxîbûyî li herêma Rizayê li Azerbaycanê rewşeke gelek cidî afirandiye ku dewleta Îranê nikare kontrol bike. Di ber vê ku Sovyet nahêle leşkerên Îranê vegerin vê herêmê, dewleta Îranê nerazîbûna xwe li Sovyetê zelal kiriye û daxwaz jê kiriye ku li gora ruhê peymannameya Brîtanya-Rûsye-Îran di gel Îranê hevkariyê bike. Şah hêvî xwastiye ku Vilayetên Yekgirtî yên Amerîkayê piştevaniyê ji helwêsta Îranê bike. Hekî ve pê baş be, zehmet nebe hewl bidin ku di dema hewce de nîgeraniya dewleta me derheqê vê bêserûberiya ku di van dawiyane de li Bakurê Kurdistanê hatiye pêş, digel karbidestên Sovyetê bixin ber bas. Bêguman dewleta Sovyetê Agehdar e ku ajansên propagendeyên dewletên hevalbend sermayeguzariyeke zêde li ser serhildana Kurdan kirine û dibêjin, Rûs weke beşek ji plana xwe Kurdan tûj dikin da ku vê herêma ku niha hêzên Sovyetê dagîr kirine bixin ser axa Sovyetê. Ew propagende bi zêdeyî li Tirkiye û Îraq û li Îranê têne kirin. Renge ev yek dengvedaneke gelekî xirab li ser pêgeha Vilayetên Yekgirtî yên Amrîka li vê herêma pir giring de hebe. Di dema gotûbêja digel karbidestên Sovyetê em dikarin van hokarên jêr ku sedema nîgeranîbûna dewleta me ne bas bikin. Jiyana hemwelatiyên Amrîkayê û mal û heyiya wan di metirsiyê de ye. Hevjîna nûçegihaneke Amerîkayî li derdora Tewrêzê bi destê Kurdan hatiye kuştin. Carekê radyoya hevalbendan ragihand ku hêzên Reşîd Geylanî rêberê serhildana Iraqê tevlî Kurdên Îranê bûne. Di demekê de ku renge ev nûçeya rast nebe lê nîşan dide ku serhildana Kurdan derfeteke nerasterast e ku dijmin dikare sûdê jê wergire û renge ev yek komek kêşe û astengiyan bo gehiştina hevcehiyên Rûsan ji rêka Îranê ve çêbike. Ku wisa bû, li gora van hokarên ku hatine baskirin, Dewleta Vilayetên Yekgirtî yên Amerîkayê hevîdar e ku Dewleta Sovyetê van pêngavan bavêje, Ji ber ku ew pêngav bona vê ku karbidestên berpirsyar bikarin bi rêka yasa û nezmê vê bêserûberî û aloziyê bitamirînin hewce ne. Dewleta Îranê agehdarî vê peywendîgirtina me nîne û nabe hûn bêjine dewleta Sovyetê ku Îranê daxwaza destêwerdana Vilayetên Yekgirtiye Amrîkayê kiriye. Bo agehdariya we, karbidestên xwecihî yên Sovyetê û karbidestên Îranê li Azerbaycanê çend rojan berî niha digel rêberê Kurdan hevdîtin kirine û wisa xuya dike ku daxwaza Kurdan bo Tehranê û ji bo karbidestên peywendîdar yên Rûsiyê hatibin veguhastin. Zehmet nebe Wizareta Derve jî ji pêşhatan pê bihesînin.